Diyaloglar, diyalogên têkildarî zimanan. Kürtçe bilir misiniz? Kurdî dizanî? Biraz anlıyorum. Hindek fehm dikim. Hindek fehm dikim. Hindek fehm dikim. Başka hangi dilleri bilirsiniz? Wekî din kijan zimanan dizanî? Wekî din kijan zimanan dizanî? Biraz İngilizce, biraz da Almanca biliyorum. Hinek îngilîzî, hinek jî elmanî dizanim. Hinek îngilîzî, hinek jî elmanî dizanim. İngilizce bilir misiniz? İngilîzî dizanî? Bilmiyorum, nizanim. Evet, bilirim, erê, dizanim. Arapça bilir misiniz? Erebî dizanî? Hayır, bilmiyorum, na, nizanim. Almanca bilir misiniz? Elmanî dizanî? Anlıyorum fakat konuşamıyorum. Fehm dikim lê belê naaxivim. Sizi anlamıyorum. Ji we fehm nakim. İngilizceyi biraz konuşurum. Hindik îngilîzî diaxivim. Kürtçeyi nerede öğrendiniz? Hûn Kurdî li ku hîn bûn? Lütfen yavaş konuşur musunuz? Ji kerema xwe hûn dikarin hêdî biaxivin? Ji kerema xwe hûn dikarin hêdî biaxivin? Beni anlıyor musunuz? Hûn ji min fehm dikin? Sizi anlamıyorum. Ji we fehm nakim. Her şeyi anlıyorum. Her tiştî fehm dikim. Yavaş konuşursanız anlayabilirim. Ku hûn hêdî biaxivin ez ê we ez ê fehm bikim. Ku hûn hêdî biaxivin ez ê fehm bikim. Anladınız mı? We fehm kir? Hayır anlamadım. Na, min fehm nekir. Yeniler misiniz? Tu dikarî nû bikî? Bu kelimenin anlamı nedir? Wateya vê peyvê çi ye? Wateya vê peyvê çi ye? Bu kelime nasıl telaffuz edilir? Ev peyv çawa tê bilêvkirin? Ev peyv çawa tê lêvkirin? Bilêvkirin. Ev peyv çawa tê bilêvkirin? Hiçbir şey anlamadım. Min tiştek fehm nekir. İngilizceyi yeni öğreniyorum. Nû îngilîzî hîn dibim. Bir yıldır İngilizce öğreniyorum. Ev saleke îngilîzî hîn dibim. Almanca güzel bir dil. Elmanî zimanekî xweşik e. Kürtçe kolay bir dil. Kurdî zimanekî hêsan e. Bu dili çok seviyorum. Ez pir ji vî zimanî hez dikim. Biraz Fransızca bilirim. Hinek Fransî dizanim. Biraz Japonca bilirim. Hinek Japonî dizanim. Çok az konuşurum. Pir kêm diaxivim. Onun sözlerini bana tercüme ediniz. Gotinên vî an jî wê ji bo min vergerînin. Vî ji bo mêran, vê ji bo jinan. Burada İngilizce konuşan biri var mı? Li vê derê kesekî bi îngilîzî diaxive heye? Li vê derê kesekî bi îngilîzî diaxive heye? Türkçeyi çok güzel konuşuyorsunuz. Hûn tirkî pir xweş diaxivin. Farsçayı çok güzel konuşuyorsunuz. Hûn pir xweş bi farsî diaxivin. Derdimi anlatacak kadar bilirim. Bi qasî ku derdê xwe bînim ziman dizanim. Bi qasî ku derdê xwe bînim ziman ez dizanim. Hiç bilmiyorum, qet nizanim. Bir çevirmene ihtiyacım var. Pêdiviya min bi vergerekî heye. Pêdiviya min bi vergerekî heye. Pêdiviya min bi vergerekî heye. Türkçeyi konuşabiliyorum. Ez dikarim bi Kurdî biaxivim. İyi konuşurum, baş diaxivim. İyi yazarım, baş dinivîsim. Bazı cümleleri anlayabiliyorum. Hin hevokan fehm dikim, hin hevokan fehm dikim. Kaç dil biliyorsunuz? Hûn bi çend zimanan dizanin? Ana dilim Türkçedir. Zimanê min ê zikmakî Tirkî ye. Ana dilim Kürtçedir. Zimanê min ê zikmakî Kurdî ye. Arapça zor bir dildir. Erebî zimanekî zehmet e. Nerede Türkçe öğrenebilirim? Ez dikarim li ku derê Tirkî hîn bibim? Bu ne demek? Ev tê çi wateyê? Wateyê. Bunun ismi nedir? Navê vî çi ye? Buna sizin dilinizde ne derler? Bu bi zimanê we ji vê re dibê ji vê re çi dibêjin? Bi zimanê ve ji vê re çi dibêjin? Siz İngilizceyi nerede öğrendiniz? Hûn li ku derê hinî İngilîzî bûn? Hûn li ku derê hînî îngilîzî bûn? Sizin siz Çinceyi nerede öğrendiniz? Hûn li ku derê hînî Çînî bûn? Üniversitede öğrendim. Li zanîngehê hîn bûm. Kaç dil bilirsiniz? Çend zimanan dizanî? Ana dilim Kürtçe ile birlikte dört dil bilirim. Li gel zimanê xwe yê zikmakî Kurdiyê çar zimanan dizanim. Li gel zimanê xwe yê zikmakî Kurdiyê çar zimanan dizanim. Li gel zimanê xwe yê zikmakiyê yê Kurdiyê çar zimana dizanim.